Doh artêşa Tirkiye piştî zêdetirî 8 salan ji gundê Basilê yêl derdora Efrînê vekişiya. Hat ragihandin ku artêşa Tirkiye ji baregeha leşkeriya Basilê vekişiya ev yek piştî zêdetirî 8 salan ji dagirkirina gund û rêgirtina li ber vegera niştecihên wê pêk hat. Piştî ku artêşê gund bi temamî vala kir nêzî 5 malbatên Efrînî berê xwe dan gundê xwe. Ji xwe piştî dagirkirina gund di sala 2018 de berî ku tê de baregeheke leşkerî ava bike gelek malên niştecihên gund hilweşandine. Dema ku malbat derbasî gund dibin, dibînin ku malên wan hatine wêrankirin û talankirin. Hêjayek gotinê ye ku artêşa Tirkiye hîn jî 4 gundên li herêma Efrînê kontrol dike û rê nade niştecihên wan ku veger. Ava hawşa buna dere tejgîd dizîne wî şikandine belû qope